û di niha de jî em ê heqê hemû pêvajoyan bidin. Em di jiyana xwe de me di gel hemû gelê xwe de me birêve bir Tirkiye. Milli iradeden başka bir tasdik makamı gözetmedik, gözetmiyoruz. Me bi hêviya Xwedê me tu carî pile û payekî ku li dijî gelê me be me pê nebir. Bu kardeşiniz için ayrı bir mutluluk kaynağıdır. Ev yek ku niha li Tirkiyeyê hatiye pêkanîn bo birayê we bo serokkomarekî û hêviyek e. Em ê bi îzna Xwedê em ê li hember armanca xwe her tiştî birêve bibin û em ê em ê li gorî Quranê li gorî ayeta Siratil Musteqîm rêya xwe berdewam bikin. Değerli kardeşlerim, geçtiğimiz pazar günü Roja Yekşemiyê me hilbijartinekî dîrokî pêk anî li Tirkiyê. Ülkesinin ve kendisinin geleceği için tercihte bulunan tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Em hêviya ku welatiyên me li Tirkiyê paşeroja xwe xwedî derketin. Seçim sonuçlarının Encama hilbijartinê ji bo welatê me, ji bo herêmê bila bibe rojeke hêvî û aramî li bo welatê me. Tebrik ediyorum. Li vir em pîrozbayiyê li hemû parlamenterên me dikin. Önümüzdeki dönemde başarılar diliyorum. Ji bo ku di pêvajoya pêşerojê de em hêvî dikin ku îş û karên wan bi başî birêve biçin. Bir erken seçimdi. Bunu defaatle ifade ettim. Me berê jî gotibû ew hilbijartinekî pêşkewt pêşketî bû. Uzun yıllardır alışık olmadığı bir meclis tablosu ortaya çıkardı. Di hilbijartinên berê de tabloyekî hate pêkanîn li Tirkiyê ku me qet hêvî nedikir ku di dîroka Tirkiyê de hêviyekî wiha hate pêkanîn. Karşı karşıya kaldı. Em di hilbijartina berê de me tabloyekî dît ku tu partiyekî nekarî hilbijartinan di hilbijartinan de dengên pêdivî bigirin. Siyasetçilerin ve partilerin ülkenin istikrar ve güven ortamını tehdit eden söylemlerini, politikalarını Li Tirkiyê hinek partiyên ku ji bo li hember aramiyê Tirkiyê daxuyaniyên wiha dan ku me hemûya jî dît. 7 Haziran seçimlerinin sonuçlarını doğru değerlendiremediklerini gördük. Me dît ku hilbijartinên berê baş encamekî baş negirt û hin partiyan û hin parlamenteran jî hin daxuyaniyên li dijî pêvajoyê dan. %41 oy almış bir parti yok sayılarak masa başında Hilbijartinek partiyekî ku 40% girtibû weke tune hatibû dîtin. Partilere ve millete adeta dayatılmaya çalışıldı. Gelek plan û gelek plan hatin pêkanîn li dijî vê partiyê. Ve fedakarlıkla tesis ettiğimiz huzur ve güven ortamının tehlikeye düştüğüne şahit olduk. Û me dît ku gelek aliyan jî li hember vê pêvajoya aram ku me di dîrokê de me pêk anîbû gelek plan pêk anîn. Gözyaşının kaosun hakim olduğu günlere Belê temaşevanê nêca û gotar Recep.